Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja. Di Quranê de heye suretek bi Suretul Hedîd. Hedîd bi erebî mane hesin. Di vî suretî de ji ber ku Rabbê alemê behsa hesin dike, behsa mucîzeya hesin dike, navê vî suretî bûye suretê hesin, suretê Hedîd. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad erselna rusulena. Muheqeq me hemû Resûlê xwe me şiyandina. Ev Resûl wextê ku me şiyandin, me çi bi ware şiyand, tevlî çi, bi çi re, çi bi ware me şiyand, yanî destevala? Na. Çi wezîfe û tişt me bi ware şiyand? Leqed erselna rusulena, me hemû Resûlê xwe. Me şiyandin bil beyînat, bi delîl û mucîzeyên eşkere. Bil beyînatî, Resûl bê mucîze, bê ayet eşkere, bê delîl me neşiyandina. Me Resûlê xwe digel delîlên eşkere ve enzelna ma'humul kîtab û me bi wan Me kîtab jî me bi wara me kîtab jî şandiya. Mêzîn jî şandiya. Ji bo çi me kîtab û me şandiya? Liyekûme nasu bilqistî. Ji ber ku însan Edaletê pêk bênin. Naxwe Rabbê alemê bi va pêxembera re kîtabek şiyandiye. Eyara hemû tiştî mîzan kêlomêzîn şiyandiye. Ji ber ku însan edaletê pêk bênin. Naxwe edalet Bi wan kîtabê ku Rebbê alemê bi pêxembera re şiyandin, edalet bi wa çêdibe. Ne bi wa kîtaba bê, edalet çênabe. Di dewra her pêxemberî de kîtab ku ji wan re hatî, mesela di zemanê Mûsa pêxember de kîtaba ku ji Mûsa pêxember re hatiye, însanê wê demê wî wextî Wek Tewratê tev bigerin. Tev bigerin, hereket bikin, rabûn û rûniştina xwe weke wê kîtaba Tewratê bikin, wê bi edaletê pêk bînin. Di dewra Hezretî Îsa pêxember de Xwe Teala Încîl şiyand. Heger însanê wî wextî bi Încîlê emel bikin, ji şopa Încîlê dernekevin, di şopa Încîlê de bimeşin, ewan însana wê edaletê pêk bênin. Heger ji şopa Încîlê derketana, ew wê bikevine nava zulmê û neheqiyê de. Zulma ku însan însanî dike û zulma herî mezin ku şirka wê şirîka çêkin. Taliya talî Rabbê alemê ji Muhammed pêxember re Quran şiyand. Quran. Ev kitaba Rabbê alemê ev Quran şiyand. Pêkênin. Got ji çizgiya Quranê, ji xet û şopa Quranê û pêxember derkevin, ewana wê ji edaletê jî derkevin û wê têkevin nava zulmê de. Rabbê alemê dibêje, Ve temmet kelîmetu rabbîke edlen ve sidqa. Gotinê Rabbê te, ev kelam, ev Quran gotinê Rabbul Alemîn in. Gotinê Rabbê te timam bûne, kêmayî noqsanî di wa de tune ya. Edlen ve sidqen. Temmet ve temmet kelimetu rabbika adlen ve sidqa. Sidqen ve adlen. Bi rastî û bi adalet. Yani kêmayî di edaleta wê de tune û kêmayî di rastiya wê de tune ye. Ji hêla bê ne rastî tê de heye û ne edalet tê de heye. Îro di dinyayê de çima edalet nîne û zulm heye? Ji ber ku me dev ji kîtaba Allah Teala me qeriya me dev jê berda me çû li ji cem xwe ve me qanûnê Ewropayê anîn, qanûnê ku însana ji xwesteka dilê xwe derxistine, me bi wa qanûna emel kir û ev sedsala, dused sala bê çi ye, me dev ji vê Quranê qeraya, ev ne bo anayasa, ne bo mehkema, me çûne qanûnê Ewropayî anîna, ê di wa de ne edalet heye û di wa de ne rastî heye. Heqî ji cem Rabbê te ye. Mîzan yanî her tiştekî eyara wî heye. Divê Nekevê. Gote ji wê eyarê derxist wê xira bibe. Hemû tişt. Fêmû. Me kitab şiyandiya bu wa pêxembera re deqene insan edaletê pêk bênin. Wa enzelnel hedîde û me hesin jî şiyandiye hesin. Fîhî be'sun şedîd di wî hesinî de Belayeke dijwar heye lê we menafi'u linnas û ji mirova re ji insana re gelek. Gelek kar û menfîet jî hene. Hesin, zerar jî tê de heye ji mirova re ji insana re Gelek gelek kar û menfîet jî hene. Hesin, zerar jî tê de heye. Mesela Rabbê Alemê gelî temaşevana bala we bikişên me li serê dibê me hesin şiyandiye. Dibê enzelna me daxistiye. Me hesin daxistiye. Daxistin çi ye? Ji banî ve tiştek were xwarê. Mesela dibê we enzelnel kîtab, me kîtab şand. Dibê we enzelna mine semai maen. Dibê me ji ezmana av barand, daxist. Û ya hesin jî dibê enzelna. Enzele got ji banî ve tiştek were xwarê. Ya ma ev hesin Qey ji banî ve tê xwarê. Ya Rebbê alemê 1400 sal berê gava behsa hesin dike dibê me hesin ji banî ve ji azmana me hesin şiyandiye ji jorê ve. Ji jor de me hesin şiyandiye ser wê erdê. Ale hetana însana digo qey hesin ji madena erdê ji axê çêdibê. Nexêr. Aslê hesin ne ji madena erdê ya. Aslê hesin ji ezmana tê. Tiştan ku Quranê 1400 sal berê behs kirî hê ji nû va sala însana bi van cîhazat û mîhazatê xwe tesbît kirina bi ser ve bûne got bê rast a hesin ji ezmana tê. Heta na ti însanî nizanîbû. Rabbê alemê Rabbê alemê 1400 sal berê dê me hesin şandiya. Bi vê barana gotê madena hesin tê de heye. Ew tîrêjê rojê ew tîrêjê rojê got didina dinyayê didina erdê hesin pêre çêdibê. Ava hesin ji ezmana va, ji banî ve hat. Ew şewq Ew barane bê çi ya? Bi duwênakê de madena hesin çêdibe. Ava ev jî mucîzeke Quranê ye. Gelê temaşevanan. Ava di vî hesinî de gelek. Menfîet jî hene û zerar jî. Zerareke dijwar tê de heye. Mesela îro weke va sîlaha zerareke zeh mezin e ku ev sîlah mesela ji hesin çêdibin. Îro gelek menfîet jî hemû tişt bi hesin e. Mesela ev qedeh hesin e yanî. Hemû tişt yanî ji hesin hesin di hemû devera heyatê de heye yanî. Menfîetê wê zaf in. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرُسُولَهُ Ji ber ku Xwedê Teala îsbat bike ka kî wê alîkariya wî û Resûlê wî bike. Kî wê alîkariya dînê Allah Teala bike? Bil xeybî digel ku em Allah Teala nabînin jî. Yanî digel ku em Allah Teala em vê dirê pê zanin her çiqa em Xwedê nabînin jî lê bi esera wî em zanin ku Rabbê alemê heye. İnne Allaha qewiyyun ezîz. Xwedê Teala muheqeq î qewî ya, Xwedî qewet a û yî serdestê li ser hemû tiştî ya. Weleqed erselna Nûhen we Îbrahîma. Rabbê alemê dibê me Nûh jî şiyand me kire pêxember, me Îbrahîm jî şiyand me kire pêxember. Îbrahîm jî û Nûh jî. Mesela Rabbê alemê dibê me Îbrahîm şiyandiye me Nûh şiyandiye. Yekî ku bêna wela Îbrahîm ne pêxember e. Gotina Xwedê red dike. Allah Teala dibê me Nûh şiyandiye me Îbrahîm şiyandiye me ew jî kirine Resûlê xwe ew dibê na wela ne Resûl e. Ya yekî ku Xwedê jê re gotibê Resûl û tu bê ne Resûl ava tu dibê kafir. Rabbê alemê 25 pêxember navê wa ji me re gotiye di Quranê de. Yek ji va pêxembera tu înkar bike tu dibê kafir. Pêxemberê herî dawiyê Muhammed jî şandiye. Kesê ku bê Muhammed ne pêxember e, ava gotina Allah dişkênê. Gotina Allah li virê diqulbênê. Allah dibê Muhammed pêxemberê min e, ew dibê na wala Muhammed ne pêxember e. Ê ava te gotina Xwedê te li virê qulban. Ê însanê ku gotina Xwedê haşa li virê biqulbênê, red bike, înkar bike ew dibê çi? Ew dibê kafir. Ana van fillaha va Yehûdiya, Xiristiyana, fillah Yehûdî gelek miletê nezan ya ew dibê fillah jî baweriyê bi Allah Teala tênin. Na wala fillah baweriyê bi Allah Teala nayênin. Lewra gotina Xwedê li virê diqulbênin. Allah Teala dibêje çi? Divê Muhammed Resûlê min e. Muhammedur Resulullah. Ve lekad erselna ve ma erselnake illa kafeten linnasi. Me tu şiyandiye ji hemû mirova re ya Muhammed. Ya va Rabbê alemê dibe me tu şiyandiye Muhammed Resûlê min e. Ew dibê na wala Muhammed ne Resûl e. Ya va te gotina Rabbê alemê te li virê quliban ê însanê ku gotineke Xwedê tenê red bike, înkar bike ew îmana wî ye bi Allah nayê qebûlkirin. Weke ku îman bi Allah Teala naniye. Fêmû. Resûlê Xwedê ya. Wellezîne me'ehu ewanê pê re Resûlê Xwedê ya. Wellezîne me'ehu ewanê pê re eşîddau alel kuffarî li hember kafira ha dijwar in. Lê belê ruhemau beynehum lê di nav hev de a bi rehm û Ayeta 29. Muhammedun Resulullah. Muhammed ayeta 29. Muhammedun Resulullah. Muhammed Resulê Allah Teala ya. Welle awanê ku pêrê îman û bawerî anîna eşiddau alel kufarî li hember kafira a hişk in, a dijwar in, lê belê ruhemau beynehum a di nav hev de a bi rehm in. Mesela heke bi ra îman û baweriya me bi Muhammed hebe divê gona xwe ê ku bê ez Misliman im, min îman û bawerî bi Muhammed aniya, em ê li vê dirê bi vê ayetê wî test bikin, em ê wî ceribênin, îmtîhane bikin, sinav bikin. Divê li hember kafirayî dijwar e. Mesela nîşana Mislimana, nîşana ê ku îman û bawerî bi Muhammed anîbin, li hember kafira divê ku a dijwar bin, dijwar, a hişk bin. Lê belê li hember Mislimana a bi şefqet bin. Ê kam mêzênin? Evan dewletê Rojhilata Navîn got bê em Misliman in. Ka mêzênin? Ey dewlet no. Win. Ya ji xwe qanûnê wan ê Îslamê ne hema bi vê jî mozanê got ne. Ne dewletê Îslamê ne. Heke dewlet bibe dewleta Îslamê divê ku qanûna wî, anayasa wî Quran bê. Gava qanûna wî ne Quran bê, layîqliq bê, demokrasî bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê, ev ya ji xwe îdî eşkere eşkere yanî mo zanê ku kufr a. Lê nîşaneke dî jî li gorî vê ayetê, Ey dewletê Rojhilata Navîn, hûn dibêya misliman ne wilo? Na. Ji xwe ti dewletê negotiye ez misliman im. Hemû dibê em layîqliq in. Yanî ew bi devê xwe dibêjin dibê em layîqliq in, dibê em demokrasî ne, dibê em komûnîzm. Orgutê wan, partiyê wan, cimetê wan, dewletê wan hemû behsa komûnîzmiyê, sosyalîzmiyê, layîqliqê, demokrasiyê dikin. Yanî eşkere eşkere dibê em layîqliq in, dibê em demokrasî ne. Lê milet nezan e. Milet dibê heyrik ev dewlet dewleta îslamê ye. Ji va dewletê Rojhilata Navîn re. Yaw heger ev dewlet misliman bin divê got çi bikin? Ha weke vê ayetê gotiye li hember kafira a dijwar bin, a hişk bin. Ka mêzêne. Kîjan dewletê Rojhilata Navîn li hember Amerîka û Îsraîl, Ewropayê a hişk in? Ê yek jî na hişk a. Hemû xulamê Amerîka û Îsraîl û Ewropayê ne. A di binê NATO'yê de ne. Bê NATO'yê nikarin bê kux. Nikarin qebza xwe bavêjin. Nikarin xwe bixwerênin. Nikarin tevr û bêrekê nav axa xwe bidin yaw. Dewletê Rojhilata Navîn bê zina Amerîka û Îsraîl û Ewropayê nikarin bê em ê em ê bikolin erdê nav axa xwe em ê bikolin em ê tevr û bêrekê em ê bikolin em ê ji xwe re madenekê petrolekê derxin. Qanûnê Ewropayê hemû anîne nav xwe de. Ewropa çi qanûnê ji wan bixwaze wê qanûnê derdixin. Di binê NATO'yê de ne. NATO'yê de ne. Birleşmiş Milletler de ne. Amerîka wê herê li dewleteke misliman a bixê. Dewleta ku miletê wê misliman e ha. Wê bakê vaqa dewletê NATO'yê bê heydi eskerê xwe bişêne alî min. Da heydi bila neşênin. Misliman. Evan dewleta li hember kafira a nerm in û li hember mislimana hişk in. Rabbê alemê gotiya eşiddau alel kufar. Li hember kafira dibê. Li hember kafira dibê ku a hişk bin, a dijwar bin û di nav xwe de a bi rehm û şefqet bin. Ê ka mêzêne? Em ji jev re em ê hişk û Fêmû gelî temaşevanan. Rabbê alemê ev pêxember çima şiyandina, ev kîtab çima bare şiyandiya? Ji ber ku Xwedê Teala zanibê ka kî wê alîkariya wî bike û Resûlê wî bike. Innallah qewîn ezîz. Erê. Me İbrahîm jî û Nuh jî me şiyandiye me kiriye pêxember. Ve cealna fî zurriyetihim en-nubuwweh wel kîtaba. Û di nav zuriyeta Îbrahîm de jî û zuriyeta Nuh de jî me pêxember rakirina, me şiyandina, me kîtab ware şiyandina. Femînhum muhtedin, hinek ji wana ad hîdayetê de ne, lê we kesîrun minhum fasîqun, lê zehfê wana fasiq in, mece zehfê însana kafir in. Hinek a di hîdayetê de ne, a li ser riya heq in, lê zehfê wa ji rê derketî ne. Mesela Rabbê alemê dibê zehfê însana kafir in. Zehfê însana vê qanûna Xwedê, vê kîtaba Allah Teala qebûl nakin. Ha naxwe gelî temaşevana. Em li zehfiyê nemêzênin. Nebe yaw hemû kes halo ya. Zehfê însana halo na. Yaw zehfê însana kafir in. Zehfê însana ji riya Xwedê derketina. Ma tê li zehfiyê mêzênê. Na li zehfî çênabê. Yaw Dev ji kafira berda. Di nav me misilmana da mesela yekê tiştekî heram û guneh bike em ê bê heyra heram e wilo neka. Mesela pîrekê xwe rût û tazî kê, keça wê xwe rût û tazî dikin bê heyra wilo neka. Em ji diya wê re ji babê wê re dibê heyra keça te rût e, tazî ya. Çima keça te hal wê ya? Qiyafetê wê neyê îslamê ya. Ya dibê tişt nabê dibê hemû kes wilo ya. Ê ma got hemû kesî wilo kir, mana ku êdî rast e ew tişt. Ê va Rabbê alemê dibê zehfê însanan ji rê derketîne. Li zehfiyê nemêzêne. Kurê te halo dike, qirêdiyê dikişênê, bi qirêdiyê bi faîzê xanî dikirê, ereba dikire me bê heyra heram e gune o dibê hemû kes wilo dike. Di loqunta wî de îçkî heye, îçkiyê difiroşê, goştê birêz difiroşê. Em ê bi heyra heram e, o dibê hemû kesî wilo ye. Daweta wan ne li gorî Îslamê ye. Şîraniya wan û nîşaniya wan ne li gorî Îslamê ye. Em ê bi heyra ev dawet ne weke daweteke Îslamê ye, ne daweta Mislimanê ye, daweta kafir e û gawir e weke hal wê ye. Heyra wilo nekin heram e, o dibê hemû kesî hal wê ye, her kes wilo dike. Ya ma Xwedê negotiye gava her kesî ji riya min derket hûn jî ji riya min derkevin. Ve kesîrun minhum fasîqun. Rabbê alemê dibê zehfê wana kafir in, ji riya min derketina. Summa qaffeyna ala atharihim bi rusulina. Peyre me di pey şopa Îbrahîm û Nuh de me gelek Resûlê xwe di pey ware meşiyandin. Ve qaffeyna bi Îsa ibnî Meryem. Û me Îsayê kurê Meryemê jî meşiyand. Ve ateynahu'l Încîl. Me Încîl daye Îsa. Mesela Rabbê alemê divê me Îsayê kurê Meryemê me şiyand me kire pêxember û me jê re Încîl jî şiyand. Kesê ku bêjê kîtabeke Allah bi navê Încîlê tune ye ew dibe kafir. Kesê ku bê Încîlê tune ye ew dibe kafir. Kesê ku bê Îsa ne pêxember e ew dibe kafir. Haydê me elhemdullah îmana me bi Îsa pêxember jî heye. Em îmanê bi Îsa tênin. Em îmanê bi Încîlê tênin. Em îmanê bi Mûsa pêxember tênin û bi Tewratê tênin. Em bi Zekeriya tênin, bi Yehya tênin, bi Dawûd tênin û bi weqa pêxemberê ku Allah Teala navê wan gotin. Lê van fila, van Yehûdiyan îmanê bi Muhammed û bi Quranê nayênin. Em Misliman em navê zarwê xwe didatînin bi Îsa. Di nava Mislimanan de Îsa heye. Navê zarwê xwe em dikine Îsa. Navê. Zarwê xwe em dikine Îsa. Navê zarwê xwe em dikine Mûsa. Navê zarwê xwe em dikine Şueyb. Navê zarwê xwe em dikine Dawûd. Navê zarwê xwe em dikine Mûsa. Navê zarwê xwe em dikine Şueyb. Navê zarwê xwe em dikine Dawûd. Navê zarwê xwe em dikine Hemû jî pêxemberê Allah Teala ne. Lê deka hera di nav filah û Yehûdiya de navê Muhammed heye nîne? Nîne. Tune ye. Baweriya Muhammed nayênin. Êna xwe baweriya we bi Allah Teala jî nîne. Heke baweriya we bi Allah hebana, ew Allahê ku dibêje Muhammed pêxemberê min e, gotina wî li virê nediqulibandin û red û înkar nedikirin. Fêbû. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه قلبê wanê ku bûne tabiê Îsa pêxember ê di zemanê Îsa pêxember de ku îman bi Îsa pêxember anîbin ê ku îman bi Îsa pêxember anîbin ew ê heq in li ser ya rastiyê ne ew mu'min in bawermend in misliman in ew ê hene cennetê de. Lê got zemanê Îsa de îman bi Îsa nanîbûn ew kafir in ew ê hene cehenemê. Heta ku êdî bû zemanê Muhammed pêxember. Êdî di zemanê Muhammed pêxember de yê ku îman bi Muhammed anîbin ew misliman wê hene cennetê. Yê ku îman bi Muhammed nanîbin ew kafir in wê hene cehenemê. Şefqet û merhemet me kire dilê wan ê ku îman li dora Îsa pêxember anîbûn, ê ku li pey şopa wî çûbûn. Wa rahbaniyeten îbtedeûha, lê van filaha ji xwe re ruhbaniyet derxistin. Ruhbaniyet çi ye ku dibê em nazewicin? Mesela van filaha Van hevalê Îsa ê ku li pey şopa Îsa bûn, wa ji ber xwe ve Mesela rahibtiyê derxist. Rahibtî got bê em ji xwe re li keyf û zewqa dinyayê a helal em namêzênin, nedizewicîn, zilamê wa pîrekê wa nedizewicîn û digot em li xweşiyê tu ji xwarineke xweş naxwin, cileke xweş li xwe nakin, em ji xwe re xwe têr narazin. Yanî wilo eziyet û îşkence didane xwe. Ew keyf û zewqa helal ku Rebbê alemê helal kiribû li xwe heram kiribûn. Yaw Rebbê alemê zewac helal kiriya dibê na wan em nazewicin. Va va filaha rahibtî niha jî yanî goya niha jî di nav filaha de ruhban hene rahib hene ê zilam rahib û pîrek rahîbe hene goyê dibê em nazewicin derewa dikin. Nazewicin lê êdî zinayê dikin. Weke yekî got bê wela zî ez ji binî avê nabixwim. Yaw însanek di heyata xwe de avê nebixwe çê dibe yaw? Ya wê bimirê ya virra dikê. Heke ku nemiribê û hê ji avê dibixwê û hê li jiyanê be naxwe avê dibixwê. Însanekî got bêya nazewicim ew derawa dike eka. Bê em ji binî di heyata xwe de em nazewicin. Weke ku bê nan û avê nabixwim. Êdî me de Rabbê alemê wa deşîfre dike. Dibê ruhbaniyet wa ji ber xwe ve derxist, ma ketebna aleyhim, me li ser wa ferz nekiribû. Me negotibû bibine rahib, me negotibû destê xwe ji keyf û zewqa dinyayê a helal bikişênin. Yaw. Cineke xweşik li xwe nedikirin. Yanî xwe ji tuwaletê paqij nedikirin yaw. Ewropa vê sed salê 150 salê dawiyê ji mislimana elimî paqijiyê. Heta niha di nav filaha de tuwalet nebû tuwalet. Tuwalet nebûn. Şiştina ku xwe ji tuwaletê xwe bişon tune bû. Nebû di nav wa de. Ji mislimana elimîn. Herin ev tarîxê filaha bînayê wa ew sarayê wa saray çê. Bînayê wa ew sarayê wa saray çêkirina mesela va welatê Ewropayê ew qesr û qonaxê ku ji qiralê xwe re çêkirina saray. Sarayê Golu hezar oda, 500 oda, hezar oda dibe. Di wan sarayên nehîtî de, di wan qesr û qonaxa de tuwalet tune ye. Kafir, filah ji me misliman e elimîne paqijiyê. Filah xwe paqij nedikir. Xwe nedişiştin. Ha niha elimîne êdî paqijî ew jî paqijiya sereser e. Lê paqijiya manewî xwe ji wê kufr û şirkeyê xwe neşiştine. Paqijiya manewî ji xwe bi ware nîne. Ya wilo li ber çav ya madî belkî hebe niha ew jî ji me elimîn. Êdî Xwe Teala dibê ev ruhbaniyet Ji bo çi ku em em nazewicin, em naxwin, navexwin, cilekê li xwe nakin, em xwe naşon ji tuwaletê, îlle bi tîga rizwanullah ku deqene Xwedê ji me razî bibe. Yaw me negotibû halo bikin em ê ji we razî bin, wa ji ber xwe ve wilo got. Û fema re'ewha heqqa ri'ayetiha û heqê wê rehbaniyetê jî nayîne cih ha. Fêm bû? Heqê wê nayêne ci. Evanê niha jî got dibê em rahibin ana jî di nav filaha de li Ewropayê filah hene di kilîsa de zilam jî pîrek jî got dibê em rahibin rahîbena dibê em nazewicin. Nazewicin lê zinayê dikin. Ev jî mucîzeke Quranê ye. Her rahibekî got zinayê nekê tesbît bikin. Nîne. Ne mimkun e. Tê dawa lê we kesîrun minhum fasîqun lê zehfê wan fasiq in. Zehfê wana fasiq in. Kafir in yanî. Ya Rabbê alemê navê çar kitaba tenê ji me re gotiye. Va çar kitaba ji me re şandiye û gotiye û sed sihûf mesela ji Adem pêxember re ji Îbrahîm pêxember re ji Şîs pêxember re hinek sihûf yanî sahîfa pel ne wilo kitêb pel hatine. Din ji me re negotiye. Navê Tewrat, Încîl, Zebûr û Quranê Rebê Alemê ji me re gotiye û xilas. Ha kitab ne dîşandin min jî em nizan. Navê wa hey negotiye. Navê wa negotiye ji me re. Însanekî ku bê kitabeke Allah Teala bi navê Încîlê, Tewratê, Zebûrê, Quranê tune ye û dibe kafir. Lê kitabeke ku navê Allah Xwe Teala navê wê negotibê, negotiye. Tu ne mecbûrî wê bawer bikî. Yanî ev Tewrat û Încîl em bawer dikin ku kitabeke Allah bi wî navî heye lê ev Tewrat û Încîla ku niha piyasê de ye. Ev ne ew Încîl û Tewrata orjînala heqîqî ku Rebbê alemê ji pêxembera re şiyandibû ji Mûsa û Îsa pêxember re. Alemê di vê Quranê de di gelek devera de dibêje dibê pê lêyîstine xira kirina. Ya Rebbê alemê dibê bi Încîlê lêyîstina, bi Încîlê xira kirina. Ê go bê na wela ev Încîl Încîla heqîqî ye ew dibê kafir. Ya Rebbê alemê dibê ne Încîla min e heqîqî ye. Ew dibê na wela Încîla heqîqî ye. Ê ava te got. Gotina Xwedê te red kir tu bûyî kafir. Însanê ku gotina Xwedê red bike ew dibe kafir. Ha. Ya eyyuhellezîne amenû, Hey wanê ku îman û bawerî anîne, îttequllah, teqwayê Allah Teala bikin. Ve amînû bi resûlîhî, û îmanê bi resûlê wî bênin, yanî bi Muhammed pêxember. Yu'tikum kifleynî min rehmetihî, wê du behra ji rehma xwe wê bidê we. Çima? Hem hûn îmanê bi Muhammed pêxember jî tênin û hûn îmanê bi wa pêxemberê beriya Muhammed. Îsa, Mûsa, Yehya, Dawid, Suleyman, Zekeriya, Şueyb, Nûh, Hûd, Salih, Adem, Şîs, Lût. Em bawerî bi van qa pêxembera tênin. Ê ji ber wilo wê Xwe Teala du behrê xêra bidê me. Ve yec'al lekum nûren wê Xwe Teala nûrhê bidê we. Temşûne bî hûn ê bi wê ronahiyê hûn ê bimeşin, hûn ê pêşiya xwe bibînin. Ve yexfîr lekum wê gunhê we bixefirênê. Wellahu xefûrûr rehîm. Xwe Teala yê xefûr û rehîm e. Hemî guneha dixefirênê û rehma xwe lê rehmê li bawermenda dike. Li'ella ye'lema ehlul kîtabî ji bo ku ehlul kîtab zanibin ella yeqdîrûne ala şey'in min fezlîllahî bila van fileh û yehûdiya bila zanibin ku Qewet û hêza wa li ser ti tiştî ji fezl û kerem û camêriya Xwedê nîna. Yaw her tişt destê Allah Teala de ku Xwedê Teala nedê kesî ew nikarin ji xwe re dest bêxin û ku Xwedê dabê hineka nikarin jê jî bistênin. Wa ennel fezle biyedillahî dain, camêrî, rehm ji destê Allah Teala de ya. Yu'tîhî men yeşa fedla xwe, kerema xwe, camêriya xwe bidê kê? Esil ew e, Wallahu zul fezlil azîm, Xuda, Allah Teala, xwedî daineka mezin e. Belê gelê temaşevanan. Gelê xwişk û birayên hêja sûretê Hesin bi vî çend ayetê dawiyê me xilas kir. Êdî ka me hinekî li pirsê we mêzên gelê temaşevanan li qusûrê nemêzênin. Yani temaşevana em pirsê we mêzênin. Belê pîreka ku rût û tazî Pîreka ku rût û tazî bê, ti lê mêzênê heram e guneh e. Lewra Rebbê alemê di sûretê Nûr ayeta sihî de dibêje, Dibê gelî dibê ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin, bila nemêzênin û namûsa xwe ji zinayê bila biparêzin. Ê gava tu mêzênê ew mêzandin hindo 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 însanî tajoyê bi ser zinayê ve. Rebbê alemê dibê wela teqrebû zina. Dibê nêzîkî zinayê nebin. Lewra zina tiştekî fehş û çepel û rêke pîs a. Ê zina bi çi çê dibe? Min dibê nêzîk nebin. Ê gava tu mêzênê, tu pey re xeber bidê, tu dest bidiyê de, tu bi tenê bimênê vir de û dera dinê de ê zina çê dibe. Tamam. Diyê bistênim ji bo faîzê ez bistênim kurê xwe bizewicênim ma çê dibiyan çê nabê. Çê nabê heram e guneh e. Got kurê te ewaretiya neke serserîtiya neke ji xwe re xweşik bişixulê. Wê mesrefa zewaca xwe dênê ser hev. Wextê ku eware bin. Eware bin, serserî bin. Pere xwe li ber wan nagirin. Yekî gotiye cin têne min ma çi bikim? Ê tu jî here cina. Ew têne te tu jî here wan. Tamam ya cin nayne kesî tamam. Ma tu karê herê wa. De here wa de here. Here cina. Ma tu karê herê cina na. Ê cin jî nayne te. Çima tu xewlu tu tirsenî? Cehenneme ye. Tamam. Wê ji xwe re wilo zanibe. Belê. Hevalên dibêjin vê ma çi îşê te TikTokê de heye. Zanê çi îşê min TikTokê de heye. Ji hineka re, hinek temaşevana ez ji wa re waaz û nesîheta dibêjim ew îstîfadeyê jê dibînin. Ji bo ku hinek kes feydê jê bibînin û ji bo ku hinek bibeecin, biteqin ez tême TikTokê tamam. Deqene hinek aciz bibin, biqeherin. Ev ku ne li hesabê wa ye, ez tême TikTokê, îşê min li TikTokê çi ye deqene ez qehera wa ez zêde bikim, bibeecin, biteqin. Û yê ku guhê xwe bidê waaz û nesîhet û ayet û hedîsa jî ji bo ku ez ji wa re ayet û hedîsa ez bêjim. Tamam. Ez hineka dibeecênim û hineka jî kêfxweş dikim. Hatine min li TikTokê ji bo wilo ye. Tamam. Ê ku dibeecê bila tam bibeecê û ê ku pê kêfxweş dibe jî bila pê kêfxweş bê. Memûn. Wala ez mana xewna nizanim heval dibê bavê min rehmet kiriye xwe teala rehma xwe lê bike. Ez mana xewna nizanim. Gay temaşewana me Facebooka xwe bigirin bes heydî. Min xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşewana bi xêra xwe qenala me YouTubeê parve bikin. Qenala me YouTubeê lê bibin abone. Bila xêra we be inşallah. Ez dixwazim hûn qenala min YouTubeê hûn bibin abone. Erê erê. Belê. Yay temaşevan me.